Li Bakurê Kurdistanê çalakiyên Artêşa Tirkiyê li dijî bargehên sivîlan berdewam in. Her wisa ji ber şerê PKK Artêşa Tirkiyê li tevahiya navçeyên Bakur tevî wesaîtên xwe belav bûye. Û zextê li sivîlan dike û dorpêçe jî li ser wan disepîne. Lê ta niha yekîneyên parastina sivîlan ku di dema dawî de ji aliyê PKK ve hatibûn avakirin. Li gelek bajaran parastina sivîlan dikin û êrişên hêzên Tirkiyê bersiv didin. Koordinasyona giştî ya yekîneyên parastina geliyê pesê di daxuyaniyekê de ragihande ku awêrişên xwe li dijî dewlet û Artêşa Tirkiyê berdewam dikin û li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê rewş kontrol kirine û parastina sivîlan dikin. Her wisa YPS di daxuyaniya xwe de dazanîn ku di heyama duhêvên borî de bêtirî 98 endamên hêzên Tirkiyê di encama çalakiyên wan de hatine kuştin û piraniya wan li Amedê hatine kuştin. Her wisa YPS di daxuyaniyê de dazanîn ku li navçeya Sûrê ya parêzgeha Amedê di hefteya borî de şer û pevçûnên tund di navvera şervanên wê û Artêşa Tirkiyê de derketin û di van pevçûnan de neh leşkerên Tirk û di nav wan de serbazekî pilebilind yê Artêşa Tirkiyê hebû hatin kuştin. Ji aliyekî din ve li herêma Şirnexê jî YPS eşkere kir ku di rojên borî de hêzên Tirkiyê derbasî kolana Analayê ya navenda Hezexê bûn. Her wisa YPS ragihande ku li ser vêyekê şervanên wê operasyoneke leşkerî berfireh li dijî Artêşa Tirkiyê li tevahiya navçeyên Şirnexê pêkanîn û di encamê de derdora 16 leşker û endamên tîmên taybet hatin kuştin û heftên din jî birîndar ketin. Hêjayê gotinê ye ku hikûmeta Tirkiyê hêzên xwe li tevahiya bajarên Bakurê Kurdistanê belav dike û li piraniya bajaran jî tevgera çûn û hatinê qedexe kiriye. Û ev yek hat piştî ku behsa mijara rêveberiya xweserî li bajarên Bakurê Kurdistanê hate kirin.